Belê bî deran pêtirî 10 salan e li Sûriyê meztirîn yanî rîbareke xwînê hat gerêtin. Meztirîn şer hebûye, meztirîn zortirîn bomb li wir ta hatine teqandin. Bo nimûne Rûsya estihênî li wir taqî kir. Li Amerîka li wir taqî kir, Tirkiye li wir taqî kir, Îranê li wir taqî kir. 70-80 welatan ew mirovên dirinde gele hez şerî dikin hemû li Sûriyê kom bûn. Sûriye niha çandîn parçe ye. Hemîd pêxemetandê ku Beşar el-Esed amade nebû texeliyê li deselatê bike. Gelo fi'len evî mirovî hin barî binemayên demokrasî heye ku desta û destkirina deselatê hebe di munafisê tû hebûn ew munafise kî bûn? Aya eve nîşanehan de ku Esed piştî 10 salan heta vê gavê jî dimîne. Piştî şoreşa gelên Sûrî li Adara 2011 di çarçovê muareza Sûrî de hîç kesekî xwedî karîzma, xwedî hêz nerabûye ku xelkê Sûrî bawerî pê biket, êdî her şan şansê Besar Esed e. Hewas Egîd, hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û Dîplomasiyê Bereya Aştî û Azadiyê li bajarê Lubî Gelme ye. Kak Hewas baş haydarî vê rewşê ye. Kak Hewas, Taben Esed gelek caran me hemiye teweqat kir li îlamê wisa hate belavkirin ku mesîrê wî nema lê Esed mat. Her kesekê zanî jî hilbijartin qazanca wî daye. Welatê Erebiyê peywendiya gel baş kin, Îsraîl hez nake biçe, Amerîka nabe. Bû bû geşte vî radeyê. Dem baş kek Hekar silav û rêz. Bi gumana min de yenî ne ev hilbijartin nayê wê wartê mesela Beşar el Esed dimînê. Beşar el Esed mana wî girêda bi rewşa li ser erdê bi giştî ve. Bi qasî em lê binêrin ev hilbijartin tersîx e ji hebûna welatên cuda cuda wek cenabê te jî destpêkê kerem kirî. Sûriya de îro hek em bêjin bi tinê welatên nekokî tê de hebin yan heta welatên nekokiyê siyasî jî tê de nebin bes tenê bêhna demokratiyê jê werê vê bi kêmayî 51% xelkê wî welatî şirîk bin mesela dengdanê de û ew kandîl jî vê 51% ji dengê wî welatiyê hemwelatiyên ê li hundirê wî welatî de dengê wa bîn. Em hemî hek wek meselek riyadiyat hisabata dan pêşiya xwe de îro zêdeyî nîvî ji miletê Sûrî penaber in nebîne şirîkê va dengdana. Yek. Di do mesela sereke sê herêmên cida çar herêmên cida cida li hundirê Sûrî de desthilatên cida cida li hundirê wê de ne û her wiha welatên beyanî jî derbas bûne li hundirê wê de bi alîkirên alîgiriya hêzên navxweyî li wa wa devera de ciyê xwe dibîne. Devera rêvebiriya xweser wek dibêjê tê de heyî, devera grûpên çekdar û opozîsyon tê de heyî, devera heye Tehrîr Şam, her wiha devera rejîm û pê re Rûsya û Îran û mîlîşyatên Hizbullah û mîlîşyatên Taifî ê cida cida. Sayîkî tu bidê zêdeyî teqrîben nêzîka em em bêjin xelkê Sûrî ê ji derve ji xeynî Tirkiye û Elmanya nêzîka 3 milyon însan ji derve milyonek ji wa ji mafê dengdanê li cem wa hebû wek îhsaiyatê kongrêt ê tên nêzîka 40 hezara ê dengê xwe dane yanî ev hesab bike ev li alîkî li aliyê dî Biryarê îro rewşa Sûrî giştî biryarên civaka navdewletî hene û taybet biryara 2254 a behsa qonaxên cida cida ê veguhestina siyasî li hundirê Sûrî de dike. Yek avakirina qonaxek veguhêz her wiha desteyek veguhêz ew rêvebiriyê bike li ser esasê bingeha pêkanîna distûrekî nih li hundirê wê distûrê de yasayên nih ji hilbijartinê re werê danîn ew hilbijartin bin çavdêrîk navdewletî de gor biryara 2254 bi erêkirina û hebûna wek dibêjê timamî Sûrî. Ber newqa wê em mesela hilbijartinê li dinyê hemiyê de hinek şert û mercê wê ê sereke hene. Yek jê vê bingehek aram ji hilbijartina re hebe. Em hemî dizanin ti bingeha aram îro li Sûrî tevahî de nîne. Di do vê zelalî hebe li mesela hilbijartina de. Ew jî em dizanin mesela zelaliyê Belê belê kak Hewas her kes zane ew tabloyê hilbijartinan çawa bû her kesek vê dizane. Tu bêguman di nava opozisyonê de yî tu agahdarî hemû civînayî. Tu zanî jî van salên dawî îhtimala şerê cîhanê yekem û duwem jî şerê sar yê beynê Îttihad Sovyet û Amerîka jî hin civîn nehatine kirin. Zortirîn civîn ser qaziya Sûriyê hatine kirin. Li Civata Ewlekariya Nêvdewletî, li Cinêvê, li Soçî, li Stenbol, li welatên Erebî lê tu der encamê van civînan nebûye li ser erdê. Bêguman tu dibînî jî opozisyona Sûrî heye di nava opozisyonê arasteyên nîştîmanî hene lê hêza wan nîne ji ber ku de'ma welatên iqlîmî nîne berjewendiyê wan naparêzin. Kewate bû gihişte vî hedî gelo Esed tehediya her tiştekê dike piya xwe diket, biryarê konkrêtiyên civaka nêvdewletî jî nîne. Ne, bi gumana min de Esed ji xwe ew hêza wî nîne tehediyê bike. Îro ê Esed rê vedibe du welat in û diyar in yanî Rûs li alîkî û Eyranî li alîkî û tiştekî neveşartiye. Vîtohatê wa Rûs taybet vîtohatê wa li Encûmana Esayîş de yanî diyar bû bi zêdeyî vîtokî hat pêkanîn ji ber bi parastina vê rejîmê. Ev rejîm ji xwe bi xwe tenê îro desthilata wê nîne, xelkek wê rê ve bê. Em zanin uqûdê ser dehê sala hatine. Tehedîk îro a heyî a cenabê te kerem kirî rast e ew tehedîk nekokiyên nav hêzên navdewletî de hene. Me got îro li ser erdê nexşerêk hatiye danîn. Bi welatên timî welatên nekokî tê de çêdibin. Ew ew hêzên wekî dibêjê navdewletî ê têkiliya dikin ser esasê nêzîkbûn û çareserkirina siyasî werê kirin berjewendiyê xwe pêş de bibin. Lê mixabin îro li ser xaka Sûrî welata berjewendiyê xwe li hev hevbar kirine, hevbeş kirine. Yanî Rûs li alîkî li ser erdê heye, Tirk li alîkî heye, Amerîkî û hêzên Tehalfa Navdewletî li alîkî heye. Ji ber wê yekê ev hilbijartin tê dikeve xizmeta welatê alîgir ji vê rejîmê de ji ber pêkanîna berjewendiyê wa li hundirê Sûrî. Ema em bêjin tê dikeve bi xizmeta çareserkirina siyasî de yan li berjewendiyê miletê Sûrî de, Bêguman qet nakeve wê de. Li aliyê dî jî gelo rejîm çi desthilata wê li va deverên ji derveyî wekî dibêjê li bin destê wê de desthilata wê de heye. Ti bandora wê a a fermî nîne li hundirê wê de. Çi bandora wê ser xelkê û şirîkatiya xelkê Sûrî ê derveyî Sûrî heye? Bêguman nîne. Bandora sereke a Rûsan e a Îraniyan e. Ev tehedî ku miletê Sûrî re tê kirin rast e, lê ew tehedî tersîxa herêmên cida cida li hundirê Sûrî de tê kirin, eynî wê warta îro hevalbendê rejîmê dibin şirîk bi vê tehediyê re. Belê, belê kak Hewasaban tu dizanî Tu bi te re guhdarî. Ew Bihara Erebî dest pê kir, Tûnisê te dît rewşa wê gelekî asayî bû, li Misirê bi xwe hêzeke nîştîmanî hebû, tedaxula siyasetê nekir, rewşa wê çi lê hat. Lê ji ber ku Lîbya û weke em behsê Sûriyê bike kevne ser Behra Spî, taybetî jî Sûriyê sinûrê Îsraîlê ye, yê Tirkiyê ye, yê Iraqê ye, li mihafiza Enbar gehîte Îranê tu zanî, rewşa wê heta vê gavê geşt. Taban çand te behsê Rûsyayê kir, Rûsya berê xwe bike rejîma Esed parast, Îran jî ew parast. Babû li wêrê de Amerîka jî heye, hêzên din jî hene, hêzên eqlîmî jî hene. Caran behsa tedaxula Siûdiyê dikir û Îmarat dikir û nizamkî dikir kewata ew hêz ser erdê bo hêza wan nîne bo ew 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 bandoriya xwe na tecbî dikin. Kewata Rûsya wan pêstir e li wêrê? Ne, bi gumana min de du hêz îro du herêmên cuda cuda hene. Tirkiye jî îro. Dayî hêza bi rengek hêza opozîsyonê ana û grûpên cida cida opozîsyon îtîlaf yanî mebest jê û grûpên cida cida ê li devera Tirkiyê tê de îro deverek a hakimê Tirkiye bi fiilî bi wê deverê rêve dibe. Devera rêvebiriya xweser û sê wekî dibêje sê parêzgeh û beşek ji Helebê jî yanî pê ve girêdayî ez sînorê îdarî ê Sûriye ê ji berê dibêjim ew jî bi rêvebiriya xweser tê de ew dever desthilatek Amerîkî û tehalfa navdewletî jî tê de ne. Ji xwe em ji berê got ew bû kekê heka. Yanî eva welata xwe li hevbar yanî berjewendiyê xwe li hundirê Sûrî de cuda cuda her her yek ji wa bi hebûna va deverên cuda cuda hinekî pêk anîne. Ji ber wê yekê gelkî nelezin mesela çareserkirina siyasî de û em dibînin mesela çareserkirina siyasî hinekî paş dikeve yanî dêna xwe bidê 2019 Kewata kak Hewa sebê behsê deverên Kurdan bikin. Ji ber ku tu hem siyasetmedar û ku berpirsekê Kurdan î, hem jî li Kurdistan 24 ser vê meselê tavê ne wisa. Em ê behsê wê deverê kin ya li jêr rêveberiya xwe ser. Tu zanî 80% serwet û meadin û nafta Sûrî dikevîte wê deverê. Deverekî gelekî giring e. Lê di heman dem de rewşa wê deverê jî gelekî asayî ne ji ber ku Tirkiye bi metirsî bû ser xwe dibîne. Lê di heman dem de tewacuda Amerîka heye. Dibe Fransa welatên din jî li wir hebin ne wisa. Kewata çarenivîsê vê deverê di çarçovê van guhartin û veguhartinên Sûriyê û tewzîkirina kêkê de beşkirinayê dîtina te diçi lê? Bibore wela dawiyê dengê te nehat. Me dê çarenivîs çi lê gelo deverên jêr deselata Rêveberiya Xweser, Masî rê wê dê çi lê hêt? Erê. Belê. Gumana min de girêdaye yanî ew mesela mesela hek em werin ew du beşê wê hene. Beşek jê girêdaye mesela navdewletî hebûna Amerîkî û tehalfa navdewletî li hundirê wê deverê de û heta niha gor têkiliyê me û danûstandinê me tehalfa navdewletî re û Amerîkiya re yek ji tiştê sereke tekezî ser dikin ew dimînin wê dê de ji wir dernakevin armancên wê ê sereke ê hebûna wê li hundirê wê de hîn berdewam in tunekirina tîrorê û DAIŞ û grûpê pê ve girêdayî rêgirtina li pêş fişarê bikin ser mesela pêşveçûna siyasî. Lê Rêvebiriya Xweser bi rengê xwe yê îro de em hemî dizanin Amerîkî her wiha dixwazin li hinekî li mesela navxweyî de jî gavna bavêjin û çareser bikin. Ji ber ev rêveberî a rengê heyî tenê yek alî ye bi hacetî wekî dibêjê çareserkirina pirsgirêkê li hundirê wê de hene em Amerîkî çavdêr in ser mesela Kurdî Kurdî danûstandina Kurdî Kurdî a dibê li hundirê wê deverê de dixwazê rengek nuh ji vê îdarê re bibînê, dixwazê şirîkatîk wekî dibêjê berfireh xelkê wê deverê şirîk bin li vê rêvebiriyê de û ew nekokî û kêm kurt û kêma. Kurt kêmasî li hundirê wê îdarê de çareser bikin. Heta Amerîkî li hundirê wê deverê de ne ti metirsî Dewleta kak hewasê taban pêşveçûna ez vê meselê de. Belê bibire hindek car em ji ber ku pirsên giring hene kak hewas taban tu zanî jî mijara DAIŞ û şerê tîrorê nizam çi dibêt ev e hecetek bît hecetek bî bo tedaxulê welatê xwedî berjewendî bêne vara ne wisa eger DAIŞ Te dît kempa Holoyê da û nizanî wên Hesekê da hindekê li wara xwe hevpeymaniya nêvdewletî. Bes vê vê dîmayekê behsê han tê dikin. Bêjin ger Rêveberiya Xweser em ê peywendiyên aborî pêş bixîn. Em ê nizan di gelek waran da peywendiya pêş bixîn. Berpirsên wan yên dîplomasî û serbazî seredana Rojavayê Kurdistanê dikin. Mijara hîwara kurdî kurdî mijareke cidî ye. Kewata tu nabînî êdî Rojavayê Kurdistanê jî Emrîka fiilen bi cidî ye bi awayekî konkretî tewacudayê dê li wê rê hebe wekî cara metirsî li ser nabe. Kek Hekar, gotina Rojavayê Kurdistanê em hinekî wek heye em li ser bisekinin. Ême bi nisbetî me wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî Rojavayê Kurdistan sê deverên giring û sereke em dibînin Rojavayê Kurdistan wek rukn in tê pê. Furatê ê îro devera Emîrkî hebûna Emîrkî û Tehalfa Navdewletî li hundirê wê de. Bê Efrîn em dibînin Rojavayê Kurdistan wekî dibêjê kêma kurt û kêmasîk wê heye. Efrîn beşek sereke ye ji mesela Rojavayê Kurdistan û îro Emîrkî ne li hundirê wê de ye. Lê beşên dî ê ji Rojavayê Kurdistan û Rojhilatî Furatê hek wek niha nav lê tê kirin û deverine di deverên sereke ê Rojavayê Kurdistan li hundirê wê de bêguman hebûna Emêrkî em giringîk mezin lê dinerin tevlîbûna û têkiliyê Emêrkî û çavdêriya wa li ser mesela danûstandina Kurdî Kurdî ew jî tiştek Daxwazên daxwazên Amerîkiya têkiliyên nabêna xelkên vê deverê de bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Siryan û Aşûriyê wê têkilîni baş peyda bike li ser esasê bingehek şirîkatî fireh nabêna xelkê vê deverê de û çêkirina rêvebirîk bi rasteqîn û her wiha nimûnek baş bê ji Sûriya bi giştî re bêgumana me tiştekî gelkî gelkî balkêş e û em giringî lê nêrin û têkiliyê me bi Amerîkana re û hêzên navdewletî re jî berdewam in li ser esasê mana wayî vê li wê dê li wê deverê heta pêşveçûna çareserkirina siyasî û parastina wê deverê metirsiya DAIŞ hîn heye. Belê. Lihevkirinên navdewletî hîn berdewam in. Bi hacete wek dibêjê xelkê vê deverê bi giringî hebûna Amerîkî binêrin û bikarin. Belê Kak Hewas vê pirsekê gelekî berfireh e. Kak Hewas taban Amerîka tewecudeyê li her welatekê dinyayê hebe ev welate pêşveçûye. Piştî şerê cîhaniyê duyê Korya Başûr, ev e Yaban, gelek welatê Ewropa, tewecudeyê Rojava jî heye. Gelo çawa ev tewecude bête îstîxlalkirin ji aliyê aliyên Rojava ve? Li derfeteka dî em ê bi tefsîl behsa vê pirsê bikin. Birêz Hewas Egîd, hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û Dîplomasiyê Bereya Nîştîmanî û Azadiyê li bajarê Lubîk li Almanya gel me bû. Kak Hewas, dema te baş be. Gelek spas. Spas kaka spas.